girîng. Ez pîrozî dikim li miletê xwe. Sînevîzyonê dikin, eger amade bê em ê dest bikin, eger ne amade bê em ê derbasî mesaja bikin. Em karin ê PADÊ bixwendin. Şandîne ser navê hemû endamên PADÊ û Mekteb Siyasiya PADÊ em vî mu'temerê çarê di Meclisa Îdara Datî pîrozî dikin û em hêviya serkeftinê jî re dixwazin. Ev peyama PADÊ bû. 34 weka me zanî ev meclis li Şingalê hate çêkirin. Dewrekî gelekî muhim û baş li nêva miletê me de hebû û enehu Bi heme em bêjin îmkaniyên xwe muhawele kirin xizmeta gelê me li Şingalê bikin xaseten ew ê vegeriyanî û ev xizmet ebed nayê tecbîrkirin û herê li ber çava mînin û herê ête gotin. Me Meclisa Şingalê dît weke rêyeka vegerandinê ji xelkê me re û newcarka di vegerine ser erd û warê xwe. Û bibine weke rêyekê rêya dijmin bigirin ke enehu ne negihit tehqîqa hedefê xwe nekin û Şingal çi cara vala nemînit ji xelkê xwe. Ev xutwa ê meclisê ha çêkirî xutwenî gelek diyar û muhim in. Enehu bi hezaran qîç û xortên me ê siya silah rakir. Li pêşiya dijmin de û vê fermanê nêzîkî 12,000 şehîd û mextûf û mefqûd bûne zehiye û bi deha meqabrê cemaî hatine dîtin û heta îro hestiyên wan nehatine rakirin. Muhaseba wan kesa nehate kirin ku bûne sebeba vê fermanê. Û nêzîkî heta îro nêzîkî 3000 şexs mefqûd in û mesîrê wan neyê diyar e. Em çend hemê li Şingalê de û heçê însanê zemîr û wijdan hebit lazim e rabite ser xwe û hemî derya lê bidin ka enehu em rojekê bigihin em mesîrê van xelkê xwe mefqûd careka di bizanibin. Qetir û amûra derbas bûba. Ema hêzê ku em li Rêber Apo re digirin dikarin bikaribê hêzê xwe bixeyne ortê de û gelê Şengalê biparêzin û bi tewawî gela jiyanê.